33 roj in şer û bevçûn berdewam in li bajarê Kobanê. Di navbera hêzên Yekîneyên Parastina Gel û Artêşa Azad li alîkî û çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê li alîkî dîn. Li rojavayê Kobanê bevçûn li derdora Mezraet Ebrûş û Minazê û di encamê de hêjmarek ji çeteyên Dewleta Îslamî hatin kuştin. Li başûr şer û bevçûn qewimîn li derdora taxa Botan û Memîtê. Di nîvê bajar de û di hundirê 24 demêjmaran de sê hewldanên çekdarên Dewleta Îslamî neçûn serî ku derbasî meydana azadî bibin û di encama hewldanan de şeş çekdarên Dewleta Îslamî hatin kuştin li gorî ragihandina YPK'ê. Çargoşeya hewlekarî bûye meydana şer û bevçûnan di navbera her du aliya de piştî ku rêxistina Dewleta Îslamî jê vekişiya lê ew bi temamî ta nuha neketî bin kontrola tu hêzê. Li başûrê Kobanê çekdarên Dewleta Îslamî taxa Mizgefta Hac Reşed û Sûq El Hel û Mentiqa Sînaiyê derdan piştî êrîşa hêzên Yekîneyên Parastina Gel li ser wargehên wan. Lê çekdarên Dewleta Îslamî lê vegeran di hundirê 24 demêjmaran de ku 28 mûşekên hawn bi ser Kobanê de barandin. Ji aliyê xwe ve berpirsiyarekî di Rêveberiya Xweserî de ragihand ku hevrêzî di navbera hêzên Yekîneyên Parastina Gel li ser zemîn û hêzên hevgirtina navdewletî bi rengekî dêrikt ango mubaşer çêbûye û vê gavê hîç ku firokeyên hevgirtina navdewletî armancên xwe bi cî wîne bi temamî. Di heman mijarê de firokeyan taxa Miktelê, Kaniya Ereban û taxa Botan topbaran bikira. Her wiha jî li rojavayê Kobanê gundê Tel Şeîr, Minaz, Cerablus, û Mezraet Ebrûş. Tevî serkeftinên hêzên Kurdî li ser zemîn lê vê yekê nikarîbû ku Recep Tayyip Erdogan nerîna xwe biguhere ta ku careke dînê ragihand ku di demeke nêzîk de wê Kobanê di bin destê hêzên Îslamî keve. Welat vekir ji bo Orient News.